Belê em bêjin li hevdey mehê li qadê parastina medya qadê gerîla ke tê de hicûm ser wan de hemleya heker dest pê kirî ji aliyê PDK û ji aliyê Tirka de ser wan de bên û êrîşî ser wan bikin. Her wastinekê li hejdey mehê jî êrîşî Şingalê jî xwestin heke êrîşî parastina asayîşê bikin. Lê yanî ev em bên heke jêk neya quta her jî ew ne. Her ew ne ê heke li nehî cotmehê ev îtîfaqiyê nehî cotmehê îmza xwe avîtine ser û vê îtîfaqiyê hewldanê di wan hin ne ji 2020 de û heta roja îro wê îtîfaqiyê pêk bînin. Em dibînin no ev berdewamiya îtîfaqiya nehî cotmehê ye. Her bi çend mihawlatê dixwe çend mişkî dixwazin ino vê îtîfaqiyê pêk bînin Şingalê de. Belê em dibînin heke ew xwesteka wî ji vê yekê çawa êrîşî ser Başûrê dike dixwaze heke êrîşî ser Mûsilê jî bike. Hedef jê ne tenê nihanîkê Şingalê ye ne jî qadê parastina Amedya ye. Hedefa here esasî ew careka dîtir veger heye ser ew cihê dike Tifaqiya Lozanê hatîne înqîsamkirin. Careka dîtir dixwaze wan ciha bi dest xwe ve bigire. Lê ji vê yekê re êt cihê îrade lê hatiye avakirin cihê ke gerîla lê yan jî em bijin cihê heke ketine vê ferqê de vê yekê re qebûl nakin dest jê re danaynin. Lê tiştê heke însan lê matmayî dimîne çawa meselen hikûmeta Iraqê ji vê yekê re bêdeng e. Rexmî heke rizanê hedefa hedefa PDK'ê û hedefa Tirka ew e careke din vê înqîsamê çê bikin nav Iraqê de. Niha rewşa Iraqê li wezekî wastinekê de ye heke gelekî weke tevlîhevî nêv wan jî de heye. Hikûmeta Iraqê nehatiye şikilandin. Ew yek Tirk bêhtir ji xwe re hikûmeta Tirkiya ji xwe re bêhtir mecalê dibîne. Ji xwe re bêhtir mecal dibîne heke bi ser Iraqê de bê û bixwazibe heke wan ciha careka tir bi dest xwe ve bîne çi milê Kerkûkê bê çi milê Mûsilê bê her wesî Şingal û bikeve milê Rojava jî. Ev yek jî sebeba heke niha hikûmeta Iraq û aloziyê heke li hikûmeta Iraqê de ew yek heke bêhtir dike heke Tirkiye hikûmeta Tirkiye bête defiandin vê yekê careka dîtir wan ciya bi dest xwe ve bîne. Belê bi dengiya hikûmeta Iraqê ji ber niha perçebûn di nava de hatiye avakirin. Ji ber ke me got hikûmeta Iraqê esasa wê de niha nikê nîne, nehatiye şikilandin. Ji wextê întîxabata û heta nikê roja îro jî her heta niha ew hikûmet nehatiye şikilandin. Sebeba vê yekê jî her ev dixûtatê Tirkiya ne. Sebeba wê yekê ev tişt e ê heke mesela nahêlê hikûmeta Iraqê careka dîtir hîç bête şekilandin. Ê heke mesela nahêlê ev hikûmet hîç bêhtir bête şekilandin ev aliyê heke Kutleyê dixwe Tirkiye kutleyê dixwe yê teker mesela çê jî dike dixwaze her tevlî hev be. Her Iraq bir bi tevlî heviyê ve çê ber bi tifaqê ve neçê ber bi dewleteke hêz ve neçê. Ji ber aloziya hekernhanekê çê bê ew dikeve misleheta Tirkiye de. Belê em bêjin li 2014 jî dema heke DAIŞ êrîşî ser civaka me ya Êzidî kir. Wî wextê jî ê parastina Şingalê kirîn, ê heke xwe li hudûda dayîn hatin bi hawara gelê me yê Êzidî ve, gerîlayên azadiyê û piştî ew îrade Şingalê de hatiye avakirin, hêza xort û keçên Êzidxanê yê beşê û yê ji şê hatiye avakirin û li ber xwe dayîn û her gavekê Şingalê Yanî xwîna wan tê de hate rijandin, Şingal bi xwîna xwe rizgar kirin. Ê ew jî dema heke em bêjin Şingal, Şingal tabiî Nînewa ye. Nînewa ji xwe Iraq e, parçeyekî ji Iraqê Iraqê ye Şingal. Lê beramberî vê yekê de artêşa Iraqê xwe berpirsyarî wê nedît. Ji xwe parastina heke hatiye kirin wî wextî ji ber Şingal azad bibe ew jî mewqifekî heke dîrokî ye. Heke. Pê Iraq serfiraz bibe. Ji ber wî wextî heke Şingal hatiba dagirkirin, heke ew berxwedanî Şingal nehatiba kirin wê Şingal jî ketiba destê DAIŞ'ê de û her wiha nêkê Mûsil jî xeteriyê de bû û cihê dîtir jî. Lê şikênandina DAIŞ il Şingalê de bû. Belê gelek cara jî me aniye ser ziman, niha jî em tînine ser ziman. Weka Meclisa Xweseriya Şingalê projeya AHK heyî xweseriya demokratî bête pêkanîn ji bo çareseriya pirsgirêkê li Şingal de heyî ji bo weke civaka Êzidî bigihîne mafê xwe çi milê çandî be çi milê parastinî her alî de karibin xwe biparêzin bigihîne mafê xwe. Ew jî bi rêya projeya xweseriya demokratî ye. Ev proje jî ne ji dewleta Iraqê ne ji gorî yanî em bêjin ji destûrê ê Iraqê qut e. Destûrê Iraqê bi xwe jî de heye heger her miletekî karê bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Li gorî destûrê Iraqê ke bi navê dikin federalî. Lê li milê pratîka wan de vê yekê yanî piştgirî nadin yanî destûrê xwe yê rast nadine meşandin. Lê em weke Rêveberiya Xweser a Şingalê bi israr in û hetanekî talî jî em ê li ber xwe bidin, tekoşîna wê em ê bikin hetanekî projeya xweseriyê bi ser nekeve. Belê em bêjin ji bona projeya xweseriya Şingalê, xweseriya demokratîk pêk bê. Ji vî tiştî re hikûmeta Iraqê alîkar nebûye heta nikê roja îro. Heft sal derbas bû yanî rexmî ino Şingal miletê Êzidî bi fermaneka geleka giran re bin cunsayd re derbas bûn. Lê bedala alîkar bibe bêhtir zexit kir. Dixwaze yeke îradeheke heyî jî tune bike. Ev yek yanî em weke Rêveberiya Xweser jî helwestê me diyar e jî. Soza me jî ya heke me dayî hetanekî xweseriya Şingalê pêk neyê em ê dev ji vê dozê berdnedin û heya talî jî wê ev helwestê me bê heta talî jî min dû vê soza xwe bin. Ev proje jî yanî armanca me ye heke bi ser bikeve jî. Em zanin heke projeyek wê demdirêj derbas bê. Wextê wê wê gelekî mesela dirêj bi hetankî ev proje bête pêk anîn gorî rewş û aloziyê heke niha nike li Iraqê de lê hetankî ji me tê weke rêveberiya xweser bi hemû hêza xwe miqabilî vê yekê wê ber xwe bidin. Heta yanî ser vî esasî jî em dixwazin bang bikin. Li aliyê siyasî, aliyê ehzab ê li Iraqê de ji vê yekê re qebûl nekin, ji Tirka re qebûl nekin bê tedexulî xaka Iraqê bê, ji vê yekê re şiyar bin. Ji ber tedexuliya wî ji xaka Iraqê re ew xeteriyeke geleka mezin e, careka tir dixwaze heke înqîsamê bavjê nêv Iraqê de. Û careka dîtir diktatoriya xwe, faşîsta xwe careka dîtir li Iraqê xwe nîşan bide û bide meşandin. Ji vê yekê re jî erkê her êkî ye, her êkî heke xwe berpirsyar bibîne, bêje ez xwe berpirsyar dibînim ji hizbeka siyasî li Iraqê de yan jî ez xwe berpirsyar dibînim ez hemwelatiyê Iraqê me. Her berpirsiyarekî karibe berpirsyartiya xwe xwedî derkeve û rê nede hikûmeta Tirka bê tedexulî xaka Iraqê bibe. Herî dawî jî dixwazin weke Rêveberiya Xweser em peyama xwe bigihîne gelê xwe. Heke piştgiriya xweseriyê bikin, xweseriya demokratî bikin. Ji ber ev proje ye, projeya çareserkirinê, projeya serkeftina Êzidxanê ye. Her wiha sînekê bersiva van êrîşê ke bi serê Şingalê de tên, bi tifaqa xwe, bi yekbûna xwe serî rakin û bersiva xwe bi vê yekê bidin.